Ez xemjan im, bi jehr û kul im, derdê dilê min gelek in. Ez xemjan im, reben im ez, bêkes im, bêkes im. Ji bo we vê helwesta sînor piştî çend salî dî tênim ser ziman. Belê wisa ye. Beriya her tiştî min dixwast ji te re ristika cudî binivîsînim li rûyê ezmanê tarî. Û ev serpêhatiya me wisa derbas bû, wekî mirov baskê xwe veke û bifire, hemû têlên resayê sînoran biqetîne. Ji kes kenekê şîn berdê ser hunera rûya, mîna her du destî hatîn mixandin. Kî dizane ji ku dê hatim? Kî dizane min çend sînorê bi mayîn li daviya xwe hişt. Wekî têla tembûra ozanekî de, di bilûra şivanekî de, girê dayikek dilşewat dihat nalandin. Belê wisa ye. Li Cizîrê hatim cîhanê, di bedena cudî de şîn bûm. Bûm hezar gund, hezar cara şewitîm. Ax evîna min ax, ji te hez dikim, hez dikim. Tu birîna milê min ê çep î. Her tim navê te ser ziman, xwezî û sepala min li pala te. Destê min li ser singa te, min bikariya û bidîtiya zarokek ji kolanê te hemêz bikira. Na, na, xewn û xeyalê min bin ax bûn. Ez êdî nikarim, ez êdî nikarim rabim li ser çokê xwe ketim. Ez xemjan im, bi kul û derd im, bêkes im. Ez çîroka te me, bêriya te me. Xwezî min karîba te hemêz bikim, lewma bêhna kurdî ji te tê, bêhna zaroktiya min ji te tê.